Bo hilbijartinê şaredariya li Rojava di serî de em ev hilbijartinana li Rêberê Rêbera Abdullah Ocalan pîroz dikin. Hilbijartinê ku li Rojava çêdibe hatiye diyarkirin 11 Hezîranê. Ji wan behsa hilbijartina bikin dema yekê cara yekemîn li Rojava hilbijartinê şarederiya çêdibe. Ji xwe roja em bêjin hilbijartinê şarederiya hat elankirin. Me dît dema dawî jî ji xwe êrişên bên dewleta Tirk ji xwe êrişên berfire ji bo ev ev hilbijartinana negihên dawî. Ji xwe wek em gelê Rojava bi hemû mukewina hemû ehzaba jî wek em dibînin li rojane ev elanê hilbijartinê şarederiya çêbûyî. Ji ber vê êrişên dewleta Tirk bi yanî rojane li Rojava çêdibin ji bo şarederiyê binxin. Ji xwe ji bo îrada gel jî bixin. Ji xwe wek gel em dibêjin hemû pêkhatiyê xwe jî em ê îrada me wê xurt bi hemberî ev êrişanê dewleta Tirk li Rojava çêdibe jî em ê îrada xwe xurt bikin wek gel jî em ê hemû mukewinatê xwe me bikin destek destek heta ku hilbijartinê me şarederiya bi serkeftî derbas be. Şa dewleta Tirk dewleta Tirk vê dema dawî jî destê xwe jî da ser belediya Colemêrg. Ji xwe ji ber ev êrişanî wî jî dixwaze îrada gel bixe, naxwaze yanî hilbijartinê me bi serkeftî derbas be jî. Ji ber vê jî em wek gel wek hemû ehzabê xwe jî em ê çalakiyê xwe wê çalakiyê me ji bo şarederiyê wê berdewam be heta dawî jî. Ji bo ji xwe em di vir jî dibêjin jî yanî ew hedefa wî esasî ji xwe ji bo îrada gel bixwe. Ji ber vê jî em van gelê xwe dikin ku di 11 Hezîranê hemû gelê me ji keçika, xorta, pîr û kal hemû berê xwe bidin ser sindoqa ji ber ev hilbijartin wek gel ji me tê serkeftin û îrada me wê xwanê bikin hilbijartinê 11 Hezîranê. Hedefa wî esasî ji ber li Bakur di hilbijartina di bin ketê dixwaze bi Rojava jî ev êrişê xwe çêdike ji bo Rojava bi serkevin bes mixabin. Yani wek îrada gel li vê derka jî em hilbijartinê me wê bi serkeftî derbas be heta îrada me jî ji ber vê jî dîs jî em dibêjin yani çiqasî êrişê dewleta Tirk li ser Rojava çêbibe ji bo hilbijartinê me binxe bes mixabin. Ji ber em wek gelê Rojava em em ê hilbijartinê xwe jî bi serkeftî derbas bikin bi îrada gelê xwe. Çiqasî hilbijartinê Bakur em bêjin girîng bû bi divê jî hilbijartinê Rojava jî gelekî girîng e cem e. Ji ber vê jî em ê hilbijartinê xwe bi serkeftî derbas bikin. Ji xwe jî em şehîdê xwe ê Rojava şehîd ketin ji bo me xwîna wan da ji bo hilbijartina em bîr tînin jî. Di vê nuqteyê jî ji bo xwîna şehîdê me got ev êrişênê dawî ji bo hilbijartina çêbû jî em wek gel em ê 11 Hezîranê hemû gelê xwe me berê xwe bidin sindoqa ji bo em xwîna wan li erdê nehêlin. Ne ji bo Kurda tenê tê xwanê kirin, ji ber ji bo hemû mukewinatayî û hemû ehzabayî jî û hemû yani gelê me yê ji ber şaradarî tê xwanê kirin bê xedematê xwe. Yani em bêjin ji bo parastina gelê me yê xwedînikirina gelê me Rojavayî jî ji ber vê zora dewleta Tirk çûye naxwaze bi şaredariyê Rojava jî bi serkeftî derbas be. فإننا نعلن في تحالفنا تحالف الشعوب والنساء من أجل الحرية عن نقاط برامجنا الانتخابي المتمثلة بالآتي. البند الأول: العمل على تطوير بلديات تدير نفسها بنفسها، العمل على وضع معالجة جذرية للمناطق التي تعاني من شح الخدمات، والعمل على إيجاد حلول عاجلة وممكن لها. Şelalê, lê şelê şelê şelê.